Merheba ji we re temaşevanên hêja ez îro behsa seydakî me yê mezin dikim Seydayê Durre Abdurrahman Durre ji Milazgira Mûşê Xwedayê Teala hezar rehma xwe lê ke berî du sê sal berê wefat kir. Seydayê Durre pir gotinê wî ê ê bi nuktê hebûn. Dema însanekî neehil bidana ser wezîfekî li ser wan çîrokekî wî hebû. Navê çîrokê Tira Fatê û û tiştê Misto. Ez bi nav nakim û fêm dikim. Digot wezîr û paşa diçin çiyê ji xwe re nêçirê digerin, gelekî dûr dikevin, dinêrin li serê çiya malekî heye. Paşa ji wezîr re dibêje, Divê em îşev li vira bisekin. Ev vana kî ne çi dikin li serê vê çiyayê çawa îdara xwe dikin? Wezîr dibê paşa min tu zanî em bisekinin. Diçin derê malkê dixin. Xwe tevdîlê qiyafet kirine. Yanî meriv fehm nake ku paşa wezîr in. Qeydê du heb nêçîrvanan in. Selam aleykum, aleykum selam. Ji xweyê malê re dibêjin Em li çolê mane îşev eger hûn me xwey kin îşev em mêvanê we bin. Mêrî divê ser çawa ser ser xwe teqdîm dike divê a navê min Misto eva jî jina min Fatê. Fatê ji tê ji wan re dibim xêr hatine. Diçin hundir rû tînên. Nan man ji wan re datînin. Piştî vana nanê xwe dixwin heşa hazire we Fatê tirekî dike. Misto divê Fatê divê ha Misto divê Fatê tira te divê çi? Fatê divê Misto tira min dibêje evana normal du hev nêçîrvan nine. Eva yek paşa ye û yek jî wezîrî wî ye. Paşa wezîr heyret dikin. Subhanallah. Jinkê çawa pê derxist? Li xwe danaynin. Mêrik divê ferq nake. Misafir misafirê Xwedê ne. Ser sera ser çava. Ha nêçîrvan ha paşa wezîrî. Ferq nake. Disekinin nanê xwe dixwin ê pê derengî dikeve. Fatê vê Misto saet çend e dema xewê hatiye ez ciyê mêvana deynim bira biçin razîn. Haşa Misto xwe xwar dike pêşiya xwe vedike li aletê xwe dinêre. Serî vir da dike wê da dike lê dinêre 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 dibê Fatê saet deh wextê xewê ye ciya deyne bira herin razîn. Paşa dicemide di ciyê xwe de. Di ber xwe de ji wezîr re dibê kuro law hela bi dizî saetê binêre saet çend e. Wezîr bi dizî cêba xwe saetê derxe saetê dinêre saet tam deh. Divê paşa saet tam deh. Divê wezîr law rabe em ji vir re biçin. Bi Xwedê divê Arif te ra Fatê be. Saet jî filan tiştê Misto be. Îşev li me nabe sibe wê gelek tişt werin serê me. Rabe em bidin rê herin. Îja însanê neehil wextê dibin xweyî wezîfe didin ser serê civakekî, komelekî ya dewletekî mala wan xerab dikin. Mala wan xerab dikin. Aha tabîra Seyda li ser wan tiştekî gelek xweş e. Bimînin di xêr û xweşiyê de.